Ya kesê ku ne bi dilê wî bê ana me bi zorê me wî aniya ser weşanê nexêr. Me bi kotekî me telefona wî kirê nala pê wî da. Me bi kotekî me wî rûniştandiya. Me bi kotekî aniye ser vê weşanê me gotiye leh têl vê mêzênê nexêr. Ne wî bi riza xwe telefona xwe vekir. Ne bi riza xwe kete malpera me de û li me temaşe dike. Kesî zorek lê kiriya? Na, ê temaşe neke. Keyfa te jê re nayê. Tiştê pûç û beladayê em dibêjin lê ne temaşe neke. Lê ne mêzên hineka bi zorê te min nedaye ew kirin. Belê, bêhvila min e xwehra. Yekî wilo gotiye ez pê kêfxweş im. Hostayê min Rebbê alemê ye. Îtîraza min jê re nîne. Ez jê fihêt nakim. Ê min bêhvila min e xwehra. Ê te fikirê te û mîjiyê te yî xwehra. Bîr û baweriya te ne li ser bîr û baweriya wî Xwedayê ku çav daye te. Ew Xwedayê ku çav daye te, ew Xwedayê ku dest daye te, ew Xwedayê ku bêhvil daye te, ew Xwedayê ku mîde û gurçik daye te, wî Xwedayê qanûnek jî ji te re şiyandiye. Tu ji wê qanûnê tu derketiye te xwe xwehr kiriye. Ê min elhemdulillah riya min riya musteqîma li ser dînê Îslamê. Ew Xwedayê ku ev bêhvil daye min, Ev çavdayê min rêke musteqîm Quran û Pêxember Muhammed ji min re şandiye li ser şopa wî ma elhemdulillah sîratul musteqîm riya min e rast a erê bêhvila min e xwar e ez ê hê jî xwar kim ez ê bêhvila xwe hê jî xwar kim temam heke tê dilê tê pê rehet bê bêhvila min e xwar tê pê karekê li te bê ez ê bila bêhvila xwe hê jî ez ê xwar bikim. Bêhvila min xwar e rast e. Lê elhemdulillah riya min rêça îslamê ya, rêya min e na xwar e. Ê te rêya te a xwar e riya şeytan e, riya kufrê ya, riya şirkê ya, ji riya Xwedê derketiya. Ê te rêya te a xwar e. Tu ji riya cennetê derketiye tê herê riya cehenemê. Te rêya xwe winda kiriya, riya te xwahr û mahro ya, ê min bêhvila min e xwahr û mahro ya. Ev bêhvila xwahr min nabê cehenemê. Lê ew rêya te xwahr ku tu ji riya îslamê derketiye ew rê wê te bê cehenemê. Û bila ne rêya min e xwahr bê, bila bedena min. Min pişta min hemû deverê min e bila xwahr û mehro bin. Wextê ku însan mir roja qiyametê misliman çû cennetê wê xwe teala wî sip û saxlem kê xweşik û spehî kê wê wî bê cennetê tevlî wê seqetiyê tevlî wê korîtiyê tevlî wê kerrîtî û lalîtî û dînîtî û şehtbûn û Gurrîbûnê tevlî wê uzrî wê nexweşiyê naçe cenetê. Wê Xwe Teala wê nexweşiyê jê bê wê herê. Ev bêhvila min ez karim niha jî herim emeliyat bikim. Bi emeliyatê ez rast bikim û ji xwe înşallah ku Xwe Teala me li ser îmanê bimrênê ku me kire ceneta xwe de wê ji xwe bêhvil wê xweşik û spehî bê wê rast bibê û wê herê cenetê. Lê ê te tê di cehenemê de Û tê îdî hê bêhtir îdî tê xwahr û mahr û bî. Tê di cehenemê de, tê di cehenemê de tê edabê bixwî, tê ziqûmê bixwî, tê ava kelandî tê bixwî, tê wê ava kanalizasyonê ku ji laşê însana birîn û mirîna wa diherikê tê wê vexwî. Erê. Ne bêhvil xwar bûm bila çavê min î kor bê. Bila niha bizmarek, pîjek Bila li çavê min herê bila çavê min kor bibe. Ez jê fêt nakim. Bila çavê min î kor be. Lê bila qelbê min î ji heqîqetê re bila neyî kor be. Ê we qelbê we î mohr kiriye. Çavê we î kor e, guhê we î ker e. Dengê heqiyê, dengê Rabbul Alemîn, kîtaba Rabbul Alemîn, mesaja Rabbul Alemîn nakeve guhê we de. Wine ker in. Zimanê we yî lal e, hûn heqiyê nizanin bêjin. Çavê we yî kor e, hûn heqiyê nabînin. Hûn heqîqeta Xwedê, dînê Xwedê hûn nabînin. Bila korîtiya vê dinyayê bê, çavê min î kor bê. Bila ez î ker bim, bila ez î kor bim, bila ez î lal bim, bila ez î şehto mehto û seqeto bim. Lê bila mîjiyê min, fikrê min, bîr û baweriya min li ser dînê Xweda bê, bila ne xwahr û maro bê. Me got înşallah yanî em li ser îmanê bimirin, elhemdulillah heta niha me ehlê îmanê ne. Got em înşallah Xwedê bike nesîb em li ser îmanê jî bimirin, kî li ser îmanê bimire ew cennetî ye. Wê herê cennetê Rabbul Alemîn bêje û kî jî li ser kufrê bimire ew cehnemî ye.